Bangaziya min ji bo gelê me yê bi rûmet ê Batmanê û hemî navçe û beldeyê wî. Ev dem demek pir bi hîvî zêde bûne û hewce ye hemî gelê me va hîviya xurttir û meztir bike. Ê 31 ê Adarê de here ser sindoqê xwe, ji sindoqê xwe re xwedî derê û bi coşekî mezin pêşeroja zarokê xwe bi jiyanek azad ava bike. Hemî civaka me bi pirayî jî ciwanê me ji sindoqê xwe re xwedî derên. Herin hemî xwe li partiyê qeyda xwe çêbikin û karibin ji sindoqê xwe û ji dengê xwe re xwedî derkevin. Ev rica min e ji hemî miletê me yê Batmanê. Dem demekî, em bêjin demekî gewr e, lê em dixwazin demê rengîn bikin. Banga min ji hemî Kurdistaniya re ye, ê ku li metropola jî dijîn. Bira ji nasnama xwe re, ji îrada xwe re xwedî derkevin û bi ti gotinê şolî bira serê xwe tevî hevdu nekin. Bira hemî taqeta xwe bikin yek ku di 31 ê Adarê de bi serbilindayî em ji vê hilbijartinê derên. Ku em quwet bin, em mixatab bin jî. Ku em ne quwet bin, em ê qels bin. Eger em dixwazin deriyê zîndana ve.